Nûnerê Patrîkê Suryanan Ersozoks ê Cîhanî Patrîk Ignatios Mitran Joseph Balî hevdîtin bi alîkarê Wezîrê Parastinê Herêma Rojhilat Semîr Oso hejmarek ji fermandarên Kurd re kir. Bi daxwaznameyekê ji nûnerê Patrîkê Suryan Ersozoksê Cîhanî Patrîk Ignatios Mitran Joseph Balî duh li navenda Patrîkiyanên Suryanên Ersozoks a li bajarê Helebê navbera alîkarî Wezîrê Parastinê Herêma Rojhilatê Sûriyê Semîr Oso Anko Sîpan Hemo Cîgerê Fermandariya Firqeya Şêstî Hecî Mihemed Nebo Çiya Kobanê Fermandarê Lîwaya Qamişlo Luqman Xelîl Mitranê Helebê û Laziqiyê Betris Qisês û Qisês Doktor Riyad Cercûr de hevdîtin pêk hat. Li gorî agahiyan di hevdîtinê de behsa dosyayên girêdayî rewşa heyî ya wayê pêşxistina danûstandinan xurtkirina navbeynkariyê di navbera pêkhateyan de hatiye kirin.